Dî li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî girîng tê dîtin. Yanî min carekê ji we re got li vê derê, me grafîk jî çêkiribû. Kurd êdî ereban fêrî Kurdî dikin. Çawa em fêrî erebî bûn li dibistanê, êdî ereb jî li dibistanan fêrî Kurdî dibin. Meselen li Zanîngeha Şerq li Reqayê peymangeha zimanê Kurdî hatiye vekirin. Li wê peymangehê êdî kesên ku bi Kurdî nizanin fêrî Kurdî dibin. Li peymangeha zimanê Kurdî piştî du salan Ji xwendinê edî xwendekarên ku çûne ji wê peymangehê derçûne bawernameyê distînin. Li gorî Hevserokê Peymangeha Zimanê Kurdî li Zanîngeha Şerq, Reqa, Muhammed Reşîd ji bo ku kesek bikaribe li peymangehê bixwîne, zimanê Kurdî bixwîne mercek heye. Şertek heye. Çi ye? Divê şehada bekelorya pê re hebe. Kesê ku şehada bekelorya pê re hebe, çi keç çi xort, êdî dikarin biçin li wê derê li Peymangeha Zimanê Kurdî fêrî zimanê Kurdî bibin û bawernameyê jî bistînin. Li Zanîngeha Şerqa Reqayê Peymangeha Zimanê Kurdî hat vekirin. Li Peymangeha Zimanê Kurdî piştî du salan xwendin, Xwendekar bawernameya xwe werdigire. Li ser daxwaza xwendekarên her du kantonên a Reqayê û ya Tebqayê, Peymangeha Zimanê Kurdî îsal derbasî hevyazbariya sala xwendinê ya 2024-25 ya Zanîngeha Şerq bû. Ev proje yek ji bo pêkanîna daxwazên xwendekarên herêmê, du ji bo pêkanîna Pêkanîna prensîpên netewa demokratîk ew jî li yek ji prensîpên wê bingehîn, pirçandî, pirzimanî yanî em rê bidin zimanên hemû netewan ku bi zimanê xwe kanibin bixwînin, fêr bibin û her wiha bawernameyên xwe bi zimanê xwe bigirin. Hefteya bê Peymangeh bi hejmareke ji xwendekarên kantona Reqayê û ya Tebqayê dest bi xwendinê dike. Li gor hevserokê Peymangeha Zimanê Kurdî li Zanîngeha Şerq Mihemed Reşîd da ku kesek bikaribe li peymangehê bixwîne divê xwedî bawernameya bekaloryayê be. Weke Zanîngeha Şerq, Peymangeha Kurdî du pêşniyar derbazî Encûmena Cibcikar ya Rêveberiya Xweser ev proje wan li ser du pêşniyara tê kirin. Yek xwendekarên an rêveber û karmendên saziyên ku dixwazin li Peymangeha Zimanê Kurdî xwe tomar bikin li ser du salan xwendina xwe bikin. Lê ev mercik heye herî kêm kesê ku derbazî vê peymangehê bibe bekelorya bi wan re bê. Beşê bekelorya pirsgirêk tune, zanistî dibe, wêjeyî dibe, beşên dîtir dibe lê herî kêm bekelorya bibe ji bo xwe li peymangehê tomar bike. Ji projeya me dîtir an pêşniyara me dîtir ji bo rêveber û sazî karmendên saziyan kesê ku dixwazin zimanê kurdî fêr bibin, xwe pêş xînin, me rê daye ku ji derbasî astan jî bibin. Ji bo fêrkirina astan sê ast li ba me hene, asta yekem, duyem û sêyem. Hejmara saetên her astekê ji 50 heyanî 60 saetî xwendekar dikare fêr bibe û dawiya astê bawernameyê xwe jî bigire. Ev wek pêşniyara yekem ya peymangehê mercê bawernameya bekelorya tê de tune ye. Her kesekî di hundir saziyên Rêveberiya Xweser de kar dike. Dikare derbazî fêrbûna zimanê kurdî a astan bibe. Zanîngeha Şerq li Reqayê di 27ê Cotmeha 2021ê de hatiye vekirin, heşt kolîj û çar peymangehan li xwe digire.